Tevgera Hilala Zêrîn klîbekê bi navê Keziyên Sor amade dike. Piştî heşt man ji kêşaneke klîbê demeke nêz de wê were weşandin. Belê di vê projeyê de bi qasî 300 kesî cihê xwe girtiye. Di nava wan de yên dîlanê dikin hene, şanoger hene, hunermend û dayik hene. Detayên berfireh em di rapora hevala me Cudî Elî de temaşe bikin. Filmekî muzîkal ku dîroka jinê bi awayekî hunerî derdixe pêş, wê demeke nêz li ser ekranên we be. Tevgera Hîlala Zêrîn klîbekî bi navê Keziya Sor amade dike. Ev serenav jî kesayeta pêşeng û şehîda Tevgera Azadiya Kurdistanê Heval Sara pênase dike. Cara yekemîn e Hîlala Zêrîn projeyekî wiha dest pê dike. Yanî ew klîbê ku muzîkal, şiklekî muzîkal me kişand. Me xwest dîroka jinê bi awayekî hunerî em derxin pêş. Dayikên şehîd in, dayikên me yê welatparêz in. Klîbê de derkeve pêş. Ew şoreş şoreşa jinê ye. Bi pêşengtiyê wan hate çêkirin. Me xwest ev jî tê de cihê xwe bigirin ku germahiyên hunerê zêdetir bibe. Milên Tebqayê kêşan kir. Hesekê, Dêrikê, Qamişlo hemî cihê de beşdarî hat çêkirin. Şehbayê ciwanên me hatin beşdarê klîbê bûn. Kezîz wek sembolekî jinên şoreşger e ye. Jinên Kurda ye û dîroka de cihê xwe pir xweş ew dike. Mesela kezî maneyekî pir ji bo me wateyê wî pir giran e. Çima sor? Heval Sara ji ber porê wî sor e. Me xwest bi ewê wî jî behsa wî jî bikin. Ev proje şanzdeh heyva tîrmeha 2023 hate destpêkirin. Klîpa bi stran, şano, dans û gelek hunerên din tê amadekirin. Dansker, muzîkjen, şanoger, derhêner, rola dayikan û tevî kemîravan û montacî jî 300 kes cihê xwe di klîpê de digirin. Jê 76 jinên dansker û nêzî 200 dayikên welatparêz û dayikên şehîdan in. Çîroka klîpê balê dikişîne û dîroka têkoşîn û şehîdên jin ên pêşeng. Li gelek bajarên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî dîmenên klîpê hatin kişandin. Gelek hunermendên jin ên ciwan cihê xwe di klîpê de digirin. Em di bin sîwana hevalên şehîd yên wek heval Jîna Emînî, yên wek Arîn Mîrkan, wek heval Sara, wek Bêrîtan wan. Em di bin siya wan de em gihaştin vê astê ku em jin bibin xwedî maf. Ji ber wê em jî me jî xwest ku em vê projeyê bidin parvekirin. Her wiha min jî tê de di projeyê de cihê xwe lîst, tê de min stran got. Klîpa Keziya Sor bi pêşengtiya Hîlala Zêrîn û bi alîkariya Tevgera Çand û Hunera Demokratîk a Mezopotamya Tev Çand, Hunergeha Welat û Pargînê tê amadekirin. Piştî heşt mehan wê sisiyê Adarê di heman saet û rojê de li hemû bajarên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî were pêşandan.